Endamekî Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan tekez kir ku pêwîst e Tirkiye û pkk şerê xwe bibine dervî xaka Herêma Kurdistanê. Kakemîn Necar endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan, berpirsyarê Encûmena Serkirdayetiya Hewlêrê ya PDK'ê ragihand ku kêşeya Tirkiye û pkk kêşeyeke mezin e û nabe ew kêşe li ser xaka Kurdistanê were yekalîkirin. Erdogan Necar got ku pkk guh nade tu aliyekî û bi sedema pkk bêhtir ji 600 gundên Herêma Kurdistanê hatine valakirin û berdewam pkk kêşeyan ji bo hikûmeta Herêma Kurdistanê dirûst dike. Ji aliyê xwe ve Mîr Cewher Elî Beg wekîlê Mîrê Êzîdiyan bo karûbarê peywendiyan got ku ji dema pkk çekdarên xwe anîne Şengalê, berdewam bi cîhkirina projeyan têne paşxistin û astengî li pêşiya birêvebirina proseyan dirûst dike. Weke wekîlê Mîrê Êzîdiyan dibêje, ji ber hebûna çekdarên pkk li Şengalê heta weke niha Şengal nehatiye avedankirin. Pkk nûneratiya xelkê Şengalê nake, belko rêgiriyê li vegera îdareya şer'î ya Şengalê dike. Ji ber ku îdareya şer'î ya Şengalê venegeriyaye Şengalê, xelkê Şengalê yê derbeder jî nikarin vegerin Şengalê. Ji dema ku çekdarên pkk li gel Heşda Şe'bî li Şengalê bi cî bûne û berdewam çekdarên pkk hewl dide ku Şengalê ji Herêma Kurdistanê bibirre, dest li gel Heşda Şe'bî têkel kiriye û her pîlanek hebe li dijî Şengalê çekdarên pkk bi hemû karînên xwe ve hewl dide wê pîlanê bi cî bike.